Got perê min di banqê de bin. Pere di banqê de bin. Tu wa pera gir bikê, hûr bikê, bikê dolar, bikê euro, bikê zêr, dîsa bi qul bênê pera, ma çê dibê çê nabê. Belê çê dibê, di vir de tu guneh pirsgirêk nîna. Lê belê perê te di nav lapê wê banqa xeyrî îslamî, faîz, sîstema faîzê de perê te di nav lapê wan de ne. Ê bi wî perê te îş û kar û ê heram dikin. Heger faîz bê, heger îhalen û sinet û îş û kar ne heram dikin, ê perê te jî di nav lapê wa de ne, tu jî şirîkê wî gunehî. Divê ku tu perê xwe nav lapê wê banqeyê de tu nehêlî. Yanî ne banqe jî bê. Yanî şexsekî bê, hevalê te jî bê, perê te li cemê ne, tu zanî ku ê wa pera di heramiyê de, di guneha de bişixulênê, bi kar bênê, perê te li cemê bin, tu jî şirîkê wî gunehî heram a. Ev mesela destlimêjê û şikestina destnimêjê bi destdana zilam û pîreka me carekê me behs kiribû lê va dîsa hevalekî xwestiya me dîsa behs bikin. Ya ana Pêxember aleyhi salatu weselam carna bi destnimêj bûya destê xwe daye pîrekê xwe, pîrekê xwe maç kirina û çiwa li mêj kiriya. Yanî mana destmêja wî neşikestiya. Destmêja xwe neşikandiya. Û carna jî destmêja xwe şikandiya. Çiwan destmêjeke nû girtiya. Pêxember aleyhisselatu vesselam bi her du miqama kiriya. Êdî Îmamê Şafî xwe bi miqamekî girtiya. Dibê wela pêxember carna şikandiya ez jî ez ê bê dişikê, ez jî ez ê destmêja xwe nû bikim destmêj dişikê. Îmamê Henîfî dibê na wela pêxember carna neşikandiya. Î bi destmêj bûye pîreka xwe maç kiriye û çiwe li mêj kiriya. Yanî destmêj naşikê. Ez jî xwe bi wî miqamî digirim. Her du rê jî pêxember Meşandina Pêxember bi her du meqama jî kiriya. Îmamê Henîfî xwe bi yekî girtiye, Îmamê Şafî xwe bi yekî girtiye. Tu tu jî kîjanî dimeşênê keyfa te zanî. Yanî ya rehet jî ew e weke Îmamê Henîfî bê çilo xwe pê girtiye bi wê hereketa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê destmêj naşikê. Ya rehet jî ew e heq e ku em jî xwe bi wê bigirin. Yanî zilamek, pîrekek bila xwe biqulbênin ser wî meqamê ku Pêxember kiriye aleyhissalatu vesselam. Bê ji vir pê de destmêja min naşikê got destê min zilamekî bikeve yan destê min pîrekekê bikeve ew pîrek jî bila wilo bêje û êdî ji vir û pê de welo bi qestî jî destê wê pîrekê li zilamekî bikeve yanî wî zilamî li pîreka wî bikeve heta yanî welo jina xwe maç jî bike jin û mêr hevdu maç jî bikin destmêja wan naşikê. Û ya rehet jî ev e. Lewra gelek cara wilo em dibînin zilam bi pîreka xwe de dixeyîdê. Dibê wela te li dest min da û li erza wê dê û xebera pê dikê û qelbê wê dihêlê, qelbê wê dişkênê, dilê wê têşênê. Ya çima wê dilê hevdu bêşênin? Piştî ku bar siviktayî di Îslamê de heye, Pêxember aleyh selatu weselam barê me sivik kiriye, carna wilo jî kiriye û carna wilo jî kiriye. Çima em hevdu aciz bikin û li erza hevdu bidin û hevdu bixeydênin, dilê hevdu bihêlin? Yek dibê hevalekî min heye ji şerîetê hez nake yanî lê em bi hev re hevaltiyê dikin û îş û kar dikin tîcaretê dikin. Vêga şerîet çi ye? Qanûna Rebbil Alemîn e. Dînê Xuda ye yanî Quran e, Îslam e. Şerîet yanî qanûn û nîzama ku Xuda şiyandiye yanî dînê Îslamê, Quran, hedîs. Kesê ku Ji şerîeta Xuda yê ji qanûna Xwedê hez neke, ji şerîeta Xwedê ji qanûna Xwedê aciz be, ew kafir e yanî înkar dike. Ew ne musliman e. Lê belê însanê ku ne musliman be ne ku mana wê ev e yanî em pê re hevaltiyê nekin, tîcaretê nekin, cîrantiyê nekin, mana wê ne ev e yanî. Şerîeta Xwedê qebûl neke jî yanî kafir jî be, ne musliman jî be. Dîsa dikare pê re hevaltiyê bike, cîrantiyê bike û tîcaretê bike û lê belê bila haya te jê hebe got wî neke serokê xwe, neke mezinê xwe, neke pêşîvanê xwe, sirrê xwe jê re nebêje û Îslama xwe tu ji bo wî xatirê wî tu binpê neke û tu ser xatirê wî tu tişne Îslamê tu tewîza nediyê de wekî dunê pê re cîrantiyê bike, pê re hevaltiyê bike. Wî nexapêne, hîla lê neka, sixtekariyê lê neka, derewa jê re neka. Lê belê mesafeyek di navbera te wî de divê ku hebe yanî. Însanê ku bê ez şerîetê hez nakim, kêfa min şerîetê rê naye ew ne misliman e, ew kafir e yanî. Kafir manayê çi ye? Yê ku qebûl nake, red dike, înkar dike. Ê gotina Xwedê înkar bike, helalê Xwedê helal qebûl neke, heramê Xwedê heram qebûl neke, ev ya divê kafir yanî. Kafir mana qebûl nake, red dike, înkar dike. Nexêr, mirî miho nabînin. Yanî got bê wela êvara înê mirî miho dibînin, miho herê tirbê wê mirî miho bibînin. Nexêr, mirî miho nabînin. Lê belê hesa miho dikin yanî ew teperepa lingê miho, dengê miho hes dikin yanî. Ev nivişt. Tu feyda wan nîne û tu zirarê jî nekanin feydê bidin nekanin zirarê bidin. Ya zafê însan dibê kamê nivişta çêkin ez ê filan kes nexweş a yan filan kes îşê wî rast nabê yan kurê me kes qîma xwe pê nayênê kes nayê keça me naxwazê kes qîma xwe bi keça me nayênê ka nesîb hatiye girtin hineka devê wa girê daya ka nivişt hatine çêkirin nexêr ev bi van nivişta ne îş safî dibê ne îş çê dibê ne xira dibê. Yan dibê zarok çênabin kamê nivişteka wa bikin. Yan dibê hineka wa girê daye bûk û zava îdî zarokê wa çênabin. Yan ev hineka nivişt lê çêkiriye îdî zava bi kêrî mêraniyê nayê. Ji mêranî ketiye. Yani tiştên wilo ecêb dibêjin. Yaw kî wê kî karibê kê girê bidê yaw. Tiştê wilo virin darewin yanî va tişta bawer nekin. Erê û bi nivişta. Yaw gelek însan herro li me digerin. Divê em çûne cem filan kes niviştekê çêke. Çûne ba filan kes nivişta çêkin. Yaw însanê ku nivişta çê bikin evane hîlevan in, sixtekar in. A vana jî pera distênin, xelkê dixapênin. Ka pera bidine ma em ê nivişteke we çêkin. Evana virin, derewin, perê xwe nedine wa kesa. Hîlevan in. Bi nivişta ne tiştek çê dibê ne tiştek xira dibê. Divê ma 20 deqe ma bê ji li mêjê re em ho karê li mêja sibê bikê an na belê heya ku roj derkevê hê ku roj derneketî li mêja sibê çê dibê lê ku roj derket li mêja sibê ne nema çê dibê. Divê ku îdî ho qezakî. Qurban ne ferz e yanî li eyda haciya de ku em ho qurbanê bigirênê xêreke mezin e lê belê ferz nîne.